Roj baş, dîsa bi çîroka pindik Kurdî re, Kurd bêjin xweha heft bira paşî şandin ber kerê. Çîroka wê çi ye? Çîroka wê pindê çi ye? Tê gotin gok heft bira hebûn, xwe hek wan bi tenê hebû, ev bira bêkêr bûn. Kerek wan hebû, dişandin pirêzê wek her kes ji me zane di havînê de kera xwe dibin pirêzê ji bo biçêre. Îja dibin û nîvroj yan êvarî jî wê vedigerînin ji bo xatirê. Nîvro wê vedigerînin ji bo avê ve xwe dîsa ye bibin. Êvarî wê vedigerînin ji bo gibimînin li malê. Ji wan heft bira yek ji wan hêz nedikir ger kerê bîne. Xwa xwe şandin ber kerê. Xwa wan jî ji xwe neçar bû çû ber kerê. Birê de divêk pirêze dûrî gund bi. Birê de yekî dîn xwawan dît, êrişî xwawan kir û tiştê nebaş pê kir bi ziyayê. Keç nemakarî bû berxwedana xwe bike, ji xwe ji dest ket, ji hêz ket. Çi got? Go erê erê, xwa heft bira paşî şandin ber kerê. Yan wateya wê çi ye, gibirayê wê bêkêr bûn wek tê gotin pirxwediyê bêxwediyê. Xwedî pirin lê bêkêrin. Merekar vê pendê li gerek gelek de verabêje, ne tenê gava ev bûyer çê bibe, bûyer nîdin jî, çil ser malbatê, çil ser civakê, çil ser netewê. Gava ge gelek kes hebin, ew kesana bêkêr bin, ji xwe mafê wan dirî û îşkence û taede li mafê wan tê. Keçê gava ev tişt got ji êşa dilê xwe û logo, çawa heft birê wê hene û neçûn kera wan nanîn, wê bir û ev tişt bi serê wê dihat. Bi hêvî me hûn mebesta vê pendê xweşik nas bikin û spas ji we re.